خۆجههیا گرکێلەگێ یا ئەنجومەنە نیشتمانیا کوردی لە سووریە جڤینێک دەربارەی بوونە و هەلکەفتێن مها ئادارێ لەدارخست. بێ بەشداربوونا پرانیا ئەندامێن خۆجههیا گرکێلەگەیە ئەنەکەسێ جڤینێک دەربارەی مها ئادارێ و هەلکەفت و بوونەیەن وێ هات دەرخستن و پیلانێکش بۆ ڤەژاندنا بوونە و هەلکەفتێن مها ئادارێژی هاتە دانین. هەروەها دی جڤینێدا بەحسا دانوەستاندنên کوردی هاتە کەرەن. دەvê دەربارێدا زەهرا ئەحمەد ئەندامە ئەمیدارییا گشتیە ئەنەکەسێ ji bo Rêbaz News wiha axivî. ئیرۆ خۆجههیا گرکێلەگەیە ئەنجومەنە نیشتیمانی کوردی لە ئۆفیسا پەدەکەسێمە جڤینا خوا دارخست جڤینامەژی ئاسایی بوو تێدا gelek xal hatna şrovekirin xala siyasî û xala rêxistinî û çalakiyê meha adarê di xala siyasî de roşa siyasî Sûrî biringekî giştî û Kurdî bi taybet hata şrovekirin û hemen demê de danûstandinê Kurdî dê xala rêxistinî de rewşa ofîsê me û komîtê me û komît û gundajî hatna şrovekirin da çalakiyeke zêde de ji bo em pêşwaziya bîrhatin û çalakiyê meha adarê bikin di xala dî de xala bîrhatin û çalakiyê meha adarê de pîlaneke me hebû me danî ji bo em va çalakî xwe em biringekî giştî û biringekî cemawerî jî em dar bixin di rojayekê de heta yekê meha adarê heta sûhiyekê wê de pîlaneke me hebû roj bi roj me pîlana xwe danî me proja xwe danî ji bo em biringekî cemawerî em va çalakiya em birê bixin.